Bi boneya salvegera şazdana koçkirina hunermend Aram Tîgran, Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê û Yekîtiya Hunermendan li Navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê li Qamişlo çalakiyek li dar xistin. Çalakî bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir. Piştre derbarê jiyan û hunera hunermend Aram Tîgran de axaftin li ser navê Komîteya Amadekar û Buroya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Ermenî hatin kirin. Di çalakiyê de Koma Botan û Koma Ermenî, hunermend Sefqan Orkêş, Sonya Omerî, Eymen Xişno û Rod Îbrahîm stranên hunermend Aram Tîgran gotin. Hunermend Aram Tîgran hunermendekî Ermenî bû, piraniya stranên xwe bi Kurdî distra. Aram Tîgran sala 1934 an li bajarê Qamişlo ji dayik bû û sala 2009an li Yewnanê koça dawiyê kir. Hunermendê hêja Aram Dîkran xwedî helwesteke di warê hunerî de çi stran be çi çîroke stranî bin. Hunermendekî ku her kesî jê hez kir biçûk û mezin a û ket dilê her kesî çi zarok bin çi mezin bin. Destpêkê de weke kesayeta Aram Dîkran yanî ji bo taybet ji bo gelê Kurd û tevaya civaka herêmê kesayeteke bi rastî xwedî nirx e. Gerek e mirov ne tenê weke kesayet wîna bi bîr bîne yan jî weke hunermendekî ji rêzê na, kesayeteke ku dikarîbû gelek tişta di hundirê xwe de bihewîne. Taybet roja îro de ku ewqasî şer li ser neteweyan, li ser pêkhateyan, li ser nijadan tê kirin û dixwazin civaka ji hev bixin, kesayeta Aram Dîkran dikare bibe derman ji vê yekê, ji van nexweşiya re.